Piştî destpêkirina şerê Sûriyê, hejmareke mezin ji malbatên Rojavayê Kurdistanê koçberî Lubnanê bûbûn. Derdora 2000 malbatên Kurd ji Kobanê, ji Efrînê û ji herêma Cizîrê li başûrê Lubnanê bi cî bûn. Piraniya wan di baxçeyan de kar dikin. Di encama şer û bombebaranê de piraniya wan malbatan xwe gihandine Beyrûtê û navçeyên li bakurê Libnanê. Lê ji wir jî ew di rewşeke xerab de dijîn, dixwazin ji wir derkevin, nizanin çawa derkevin, çûne Beyrûtê ne cih dest dest wan dikeve, ne xwarine, ne vexwarine, tu rêkxistineke navdewletî xwedî li wan dernakeve. Ev çend roj in em bi wan re mijûl in, dengê wan dixwazin bigihînin raya giştî ya cîhanê, lê haya kesî ji ji Kurdên ku li Libnanê weke koçber dimînin tune ye. Bi Rûdawê re dikevine pêwendî. Em jî bi wan re dikevine pêwendî. Mesela hûn ê bibînin bi riya Rûdawê bang li hikûmeta Kurdistanê dikin dibêjin bi me re bibin alîkar ji bo ku em ji vê rewşa xerab û ji nava vî şerê Lubnanê derkevin. Ev rewşa zarokên malbateke ji Rojavayê Kurdistanê li navçeya Birc Hemûd a başûrê Beyrûtê paytexta Libnanê ye. Ji ber şer û bombebaranê reviyane û li vê deverê asê mane. Bi sedan malbatên Kurd ên Rojavayê Kurdistanê li navçeyên cuda yên Libnanê di vê rewşa xirab de ne. Dicle Mehmûd jineke ji Kobaniyê ye û dayika van zarokan e. Ew ji Tora Medyayî ya Rûdawê re dibêje ku hemû derî û rê li pêş wan hatine girtin. Em miletê Rojava ne. Em li vê derkê li ser erdê Libnan in. Û li vê derkê şerekî pirî mezin dibe û em nizanin berê xwe bi ku de kin. Em ji hikûmeta Iqlîm Kurdistanê alîkarî dixwazin. Em dixwazin yardimî me bike. Em gelek Kurd li vê derkê ne. Gelek feqîr jî hene. Nikanin ji vir derkevin. Nikanin ji malê xwe derkevin. Ne bes ji vir derkevin. Em dixwazin hikûmeta Iqlîm bi me re yardim bike ji ber ku em dikanibin ji vir derkevin. Yanî em nema rek neman ku em tê re derkevin. Em nizanin berî xwe bi ku da kin nizanin. Li kê derê em kê berî xwe pê da kin şer heye em nizanin. Em ku de herin em nizanin. Em dixwazin hûn alîkarî me bikin bi esra weqt me ji vir derxin. Li gorî çavkaniyên ku ji navçeyên cuda yên Libnanê ji tora medyayî ya Rûdawê re axivîne, nêzî 2000 malbatên Kurd ku li başûrê Libnanê bûn, di encama şer û bombebaranê de ji wê navçeyê reviyane. Piraniya wan malbatan Xwe gihandine Beyrûtê û navçeyên bakurê Libnanê. Lê êrîşên bo ser başûrê Beyrûtê hejmareke mezin ji wan malbatan xistine jêr metirsiyê. Lewma ew li derfetên derketina ji Libnanê digerin. Husên Omer, Rûdaw. Salih Kodreş derhênerekî Kurd e, şanoger e, lê li Lubnanê koçber e ji Beyrûtê li gel min e. Salih dembaş tu bi xêr hatî. Dixwazim destpêkê bizanibim rewşa we niha çi ye li wê derê, li Beyrûtê? Merhaba, merhaba kak Bexwîn û ji te meşvanê Rûdaw re. Dihe em rewşa me çi malê min nêzik e. Alo deng hê telefon. Dengê te baş tê. Diho teqrîben asrê yani tiştekî derbe hebûn bes xefîf bû. Dihe teqrîben dorê saet 6:30 derbene pir mezin hatin li xerbê me bû teqrîben li başûna ez lê. Pir derbene mezin hatin û hatin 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 yani pir ew bû û ba'd vê hawî nizam digotin û Hesen Nasrallah wefat kiriye wefat nekiriye min bêle nedikin. Piştî vê van saet heşta hetanî sibê saet şeş tane ser Libnanê nesekinîn tim top û baran hetanî sibê. Piştî sibê saet nesek ez rûniştim ez teban heta niha jî ez raneketime. Hetanî sibê tare dron şin cahiz dikir û bi tare F-35 û bi sewrixê behrê de diavêtin. Lê dixistin bi mintiqa ku vê derê navê xwe Leylekî ye, mintiqa ke boş kirin, qerar derxist dewleta Îsraîl û bankê vê mintiqê dame kirin. Lê xistin heta sibê, heta saet şeşê sibê nesekinin. Du saeta îstiraha dayeke, piştî wê diza dest pê kir heta niha teqrîben ji berî lê saeteke diza li vê derê li xerbê me xistin. Lê ciyakî nî yanî tim şûna hede dike tarê dron li derve. İşte babu naxalî. Bira piştî wê Niha heye bombabaran heye Salih, bombabaran niha heye? Berê nik saeteke bombaran heft sorix ser hev dihatin. Li vê derê nêzîka min e. Menteqa ke te re dibêjin Xibêrê, ba'dê Xibêrê me hene. Ne UN ne Selîb el Ehmerê, ne Hilal el Ehmerê. Tiştek tune bû. Û çi xiradê tişt çê dikirin me yanî xort yek jê ez bûm, yek jê qesîs Nihad bû, yek jê îdara zatî bû merkez Rabitet Newrozê Seqafiyê. Vana gî cem xwe re tişt dan yanî dizane milet. Heta na tu cem tune ne bes mana vê nuqteyê em zanibin. A piştî saet sê te rabû xort rabûn xort taban eşya em bêjin. Ba'dê de binyat îqtiham kirin cêşê Lebnanê hîne leşkerê Lebnanê derketin şara. Ev aya çê bû yanî piştî saet 4 4 leşker derket û dîmenek hê bi hevdu dixistin yanî selehan daketin şara. Yanî vîdeo kê niha min şand saetan saetek de dest sê selah nesekinîn. Ew çi muşkile bû nizanim. Kî kî şerê kê dike? Kî kî şerê hev dikin? Em bibêjin bi xortê şara xortê şara xortê şara û dewletê û rabûn dinê saeteke bes cêş daket sekîne ez niha tu deminê nabin me niha teqrîben babû rib saetek hudû hê ev rib saeteke bes bide Tema dahê teqrîben 500 metre paş min de yani. Baş e qet kes ji xelkê me Salih vegeriyane Sûriyê? Erê vegeriyan gelek vegeriyan. Aha. Hinek vegeriyan. Yani riya vegerê rehet e. Dikarin bi rehetî vegerin Sûriyê. Erê ha vedigerin. Ev qirara ev qirara ha 100 dolarî tiştê milet ji pêna dî ne wergavê û tişt nehana xurt nikan vegerin yani xurt vegerin eskerî pêşî nikanin hana nikan vegerin bes aîla hebû vegeriyan e tiştek ser tune bi kanû vegeran. Sûrî jî çûn Libnanî jî çûn Ereb jî çûn Kurd jî çûn gelek çûn. Mekteb mekteb hene li wir mekteb vekirî ne? Vekirî gişkî ser. Bajar gişkî ser. Tişt ez niha ez şara Elhemra ba'dê du saetan ez şara Hemra bûm şara Hemra hîro sebt e zanî sebt û şara Elhemra wekî mintiqeke siyahî bajar kamil sekirî ji bo le ino xortên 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 hana te ji cinûb hatine taban em nebêjin Surelî yanî Libnanî bi xwe yanî hatine bi şara ketine yanî şara yanî ez ewel care didî me Hemra didî me şara ketine malan îqtiham dikin Biniyata kevin bi kun hîn bîna înşaqê ku miqawele ye. Çi dike biniyata dişkîn dike di rû dine. Hücum metama dikin otela dikin ev tişta jî çê dibe bes înşallah cêş belkî seytara ser bike yanî cew zêde xerab hebe. Baş e niha cêş li cêş li başûrê Beyrûtê heye yan jî hîn wek berê çekdarên Hizbullah? Hemû Hizbullah in? Cêş cêş di hindir hemra de tune dikin wir hebe. Hizbullah in. Hizbullah in. Hizbullah kes yani Hizbullah mixfina askeri hem mixfina. Nikonin derkevin cavê. Ana hêzên emnî Salah yani hêzên emnî li Beyrûtê kêm têne dîtin yani fewda heye? Fewda heye? Fewda pir hebû ji vê sibê saet hefta fewda hewa hetanî saet çar piştî çar min Birdiêm û cêş û leşker û hêza dewletê derket. Berdî te îlan kirin ser wefatê Seyîd Hesen a piştî vê rabûn hanetin cêş derkete şaran re wekî weda hatî dike. Le ino gelek mehelat û seare û tişke şkênandin yani. Û li Sûriya tişan edildin lê dixistin. Ev ji ber tehemus e yani. Tehemus bûn, tehemus bûn. Hêvî dikim selametî be. Ê hûn ê çi bikin yanî? Çi li pêşiya we ye? Hûn difikirin çi bikin? Niha bi nisbê min ez li vir im bes bi nisbê va miletê wan cinûb hatî xelkê din yani em berketa wan ketine min ez li vir im vê mentiqê min bi îzna Xwedê tiştek tune ez amine. Her tişt bi xêr dawî lê were ji bo we yanî bi kêmanî ji ber ku zanim rewşê rewşa xelkê xerab e rojane bi me re dikevine têkilî Em jî çi ji dest me tê Salih yanî em dengê Kurdê me yên ku li li Beyrûtê ketine vî halê xerab bi rastî em bi Kurdî em niha vê pêşkêş dikim lê em bi zimanên din werdigerînin digihînin hemû dinyayê ji bo ku bi kêmanî belkî hinek. rêkxistinên navdewletî dengê we bi riya Rûdawê bibîsin alîkariya we bikin. Tamam ez saet xweş ji bo we û ji bo Rûdawê û bes bir de tiştek dide ke dewlet Sûriyê mesela vê qerarê 100 dolarî bisekîne ev pir xweş e. Ev gelek xweş e bisekîne vê qerarê lexê bike eqil şî milet kanibe here û tanî şî jî alem hê nikane here belkî başûrê Kurdistanê têpi veke tifa koçberê xwe li vê derê teherin yani hejmarê xwe 200 aile 300 aile evan eslen Kurd kêm bin Libnanê bes hîn aile hebûn dibistana da iştibûn yani ciyana xwe derbas kirin xwastin Efrînê yani sedî nodê Efrînê sedî nod xelkê Efrînê cîwarê hatine ne ku de herine hewl bikin bike her başûrê Kurdistanê li wê derê bi çi hovê kampe hene tişt hene belkî li wê derê ciyana Gelek spas. Mala te ava. Salih Kodreş ku derhênerê şanoyê ye lê li Lubnanê dimîne ji Beyrûtê mîvanê me bû. Zor spas kek Salih.